Mêvanekî min ji Qamişlo heye, birêz Şukrî Yusuf ku aborînas e. Kak Şukrî sibê de baş tu gelekî bi xêr hatî. De baş. Ji axaftinên Fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî ku ameje bi peywendiyên baş dike di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê di aliyê aborî de hûn li Qamişlo ne asta van peywendiyan hûn çawa dibînin? Rastî ji 2013 ve ev mabera Fêşxabûr vekirî bû di neqebîna Herêma Kurdistanê û neqebîna Rojava de. Gelek bandorayê hebû ji aliyê alîkariyê ve. Ne ne tiştekî nû e ku Herêma Kurdistanê alîkarî da Rojava. Em ji bîr nekin îro ev îtîfaqa ev ziyara ku Mezlûm Ebdê ya General ya ku çûyî Kurdistanê protokolekî siyasî yê gelek bandorayê hebê rojê pêş ser wezayê aborî li Rojava. Belkî Herêma Kurdistanê gelek alîkarî da Rojava lê nekarîbû di wezayê aborî de zêde bidê. Çima? Hingî gelek esbab hebû. Sebebê ewil weke dibêjê tevlîheviya di neqebêna Tirkî û Rojava de û ya dî ev şerê ku 14 sala qesedê di neqebêna wê û reqema DAIŞ de hebû. Îro îro Herêma Kurdistanê yê bêhtir karîbî tewafqekê di neqebêna dewleta Tirkî û Rojava de neqebêna wê û hikûmeta Sûriya nû de xeseten aliyê emnî ve. Baş e. Bo Rojavayê Kurdistanê niha di kîjan sektorê de zêdetir pêwîstî bi weberhînaneke zêde heye ku Herêma Kurdistanê karibe di vî alî de weberhînanê bike? Rastî îro mustesmirîn ji Rojava re lazim in. Ev mustesmirî henî ji şerîkatê îstîsmar ê ku bixwazin di Rojava de îstîsmar bikin li emn û emanê digerin. Îro Herêma Kurdistanê dikarê va şerîketa qanî bike û wa derbas bike menatiqê Rojava. Em ji bîr nekin îro Herêma Kurdistanê dibê newaka ji Şerq el Ewsat re ji alî alîkariyê ve ji her çar terefa re. Merciiya em ji bîr nekin îro çi şerîket çi mustesmirî bixwaze derbas bê menatiqê Rojava îro Herêma Kurdistanê dikarê ji wa re zelal bike ji emn û emanê û istiqrara ku çêbûyî li mentiqê. Baş e. Ev salek dibe li ser rûxana rejîma Esed. Piştî van guhertinên li Sûriyê rewşa aborî ya Rojavayê Kurdistanê ber bi baştir ve çûye, eger ber bi baştir ve çûbe di kîjan war û sektoran de zêdetir? Rastî îro wed'ê aborî Rojava û li menatiqê Şemal Şerq Sûriye û bi Sûrî bi şekil am tiştek lê zêde nebûye, tiştê ku çê dibûye hemû wehmî ye, çi alîkarî nehatiye, uqûbat heta şeş heyvê dî jî mane ser Sûrî, ev hikûmete henê heke nekarî istiqrar û emn û emanê bikê Sûrî de zehmete wed'ê aborî bi ser bikevê. Wed'ê iqtisadî û wed'ê aborî bi hevdû ve girêdayî ye. Îro hikûmeta Sûrî ya nû ya mueqet nekariye hîfazê ser emn û eman û istiqrarê bike û tiştê ku niha li Hemsê çêdibe. Baş e. Li ser peywendiyên Herêma Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê, hûn weke welatiyên Rojavayê Kurdistanê, hûn li bende çi ne? Yanî di kîjan waran de hûn daxwazê ji Herêma Kurdistanê dikin ku weberhînerê xwe bişînin û weberhînanê bikin li Rojava? Rastî îro ji hemû aliya ve divê alîkarî çêbe. Ji bîr neke ev 14 salê me ye em di herbê de ne. Ji aliyê entrîkê ve îro zêdeyî çar pênc sala em bê entrîk in, em hemû ser molîdata ne. Yanî heke alîkarî çêr bê molîdatê derbas bibin ew molîdatê katim in. Gelek alîkarî yê yanî ji hemû aliyê istismarata ve ku derbas bê yê avakirineke avakirin çêbê li menatiqê Rojava xaseten ino emn û eman û istiqrar tê de heye. Te behsa elektrîkê kir îca îsal Herêma Kurdistanê ber bi elektrîka 24 saetî çûye. Êdî projeyeke mezin ya ronakî heye li vê derê xelkê Herêma Kurdistanê êdî ji vê pirsgirêkê ku ev çend sal in ji ber dinalandin rizgar bûne. Ev jî sûda xwe bo warê elektrîkê û bo jîngehê jî heye. Di vî alî de çawa dikare alîkariya Rojavayê Kurdistanê bike? Îro Herêma Kurdistanê mentiqeke amin e. Dikarê mustesmirîna û şerîkata çilo derbas kir Herêma Kurdistanê. Dikarê wa derbas kê aliyê Rojava jî. Bi îtîbar emn û eman û istiqrar mewcûd e. Îro herêm weke weke newakê ji aliyê emn û eman û istiqrar. Em ji bîr nekin îro herêma Kurdistanê gelkî pêş ket. We delîl ala zalike îro em mulahaze dikin hemû dewlet hemû dewletê tehaluf îtîrafê bi hikûmeta û îqlîma Kurdistanê dikin. Baş e. Lê ji bo ku weberhînerek bê navçeyekê pêwîstî bi hejmareke yasayan heye, her wiha keşûhewayeke ewleh û aram. Ev keşûhewaya ku li Rojavayê Kurdistanê heye guncaw e ku weberhînan bên weberhînanê bikin? Îro weke min ji te gotî emn û emana îstiqrara Rojava mustesmirîna dixwazê. Ev mustesmirîna ku karîn derbas bine menatqê Rojava yê avakirineke avakirin çêbê. Em ji bîr nekin îro ev hatina jeneral ji Başûrê Kurdistanê re rastî gelkî baş bû ji aliyê siyasî ve. Rojê pêş gelek bandora wê îqtîsadiyên ser welat hebê. Ji 2013 ve Mabera Fêşxabûr arîkarî daya Daye Rojava. Fe ev arîkariya henî nekarî pêş bikevî ji bo meşakil nebûn. Neqebîna Tirkî, neqebîna dewleta Sûriya nû. Aha. Derbarê yasayan de Rojavayê Kurdistanê yasayeke xwe ya taybet ya weberhînanê heye? Belê rastî ew jî muqewimatin hene yanî ew muqewimatanê alîkariyê dikin ku mustesmirîn derbas ne rexê Rojava. Baş e bo weberhînerek ku li me temaşe bike yasaya weberhînanê li Rojavayê Kurdistanê çi hêsankariyan çi teshîlatan dide weberhîneran ku bo wan balkêş be bên û weberhînanê bikin? Rastî gelek kar heye. Îro em ji bîr nekin alî eqara ve. Îro eqarat Rojava gelkî baş bûne. Em dikarin bêjin sûka eqarat el cem me baş bû, herekayê heye, bandorayê heye. Gelek em bi hacetê mustesmirî ne wekî dî hemû tişt ava kiriye. Na, pirsa min ew bû. Yanî li gorî qanûna ya ya istesmarê ya weberhînanê ya rêveberiya xweser teshîlat gelek tê de hene ku ji bo mistesmir bên yanî weberhîner bên û weberhînanê bikin? Belê rastî ne deh pêr eqdek çêkirin bi şerîketeke Elmanî re. Ew şerîkete henê ji aliyê paqijbûna Rojava ji aliyê paqijbûnê re wê îstîlam kir tewafiq di neqebêna belediyê û di neqebêna wê şerîketê de hebû. Fe rojê pêş ez dibêjim wê çêtir bê. Bo weberhînana li Sûriyê bi qasî tu agehdar bî weberhînerên me yên Rojavayê Kurdistanê dest bi weberhînanê li navçeyên din yên Sûriyê kirine bi taybetî ku niha êdî Sûriye derbasî proseyan û avakirinê dibe? Min got te ser erd û waqe tiştek nîne lê hemû hemû ştegalî ne. Tişkî ser erd û waqe zelal nebûye û delîl ala zalike îro em mulahaze dikin dolar giha dozdeha yanî. Hikûmeta Sûrî hedidandiye bi 11 û îro sûka reş îstihkamê pê dike îro dolar zêdeyî dozdeha ye. Gelekî spas bo te Şukrî Yûsif Aborînas ji Qamişlo tu li gel me bûyî.